Türkiye ji bo Eylül û Leyla'yê digirî. Mixabin zarokên masûm bêgune têne îstismarkirin bi awayekî hovyane, vahşiyane têne kuştin. Sebeba wê çi ye? Gelek li ser têne axaftin. Lêbelê psikolog Cevher Sönmez dibêje kesên niyetxirab zarokan bi şekir û bi pere dixapînînin. Bere nebêjin zarokê me naxapin, divê malbat hay ji van yekan hebe. Pêşî xebera kuştina Eylûla 8 salî. Duh jî mirina Leyla'ya 4 salî ku ew 18 rojin wenda bû. Tirkiye ji bo her du zarokên mehsûm û xweşik digirî. Gelo îstismarkirin û kuştina zarokan çima ket rojeva Tirkiyê. Psikolog Cevdet Sönmez ve mijara dilsoj û girîng nirxand. Sönmez got, kesên ku ji aliyê civakê tên dûrkirin dibin wek cenewaran. Di çevre wî de herkes wî etiketlemiş kiriye. Gotî viya xerab e, viya nibaş e, viya şeytan e, viya maymun e, viya werayê, viya werayê. Ew jî qebûl dikir. Vê demek ez were mise, ew ez jî zira bidim mirova. Ez jî zira bidim zarokan. Ez jî zira bidim pireka. Sönmez behsa masûmiyeta zarokan kir û got, sebî bi şekir û pereyan dixapînin. Divê bav û dayîk hay ji zarokên xwe hebin. Bi pere jî cana gede tê xapandin. Bi şekira, bi biskûviya, bi tiştê dina. Zaafê gede çi ise van gede dibe bi ser van zaafa gede dixapînin dibe. Lê gelo divê zarok xwe ji kesên niyetxirab û talûkeyan çawa biparêzin. Zarok dibe ez ana îro taciz hat serê min. Ez viya ji bavê xwe bêjim, bavê min ewî li mixir. Ew tepkî wî mezin be. Ji bo ew ez çi bikim eyn ser jêr nebêjim. Dixi dilê xwe, çiqa dixi dilê xwe ew qet taciz zêde dibe. Zarok gere çi bike? Gora wî zarok ne aslında cavî bavê wî gerekî hinek tişta bike. Gek bi gedê xwe bipeyve. Ew da jêr bêjî meze van tişta de hayata me da medîtiye, me bîstiye dikkat bikin. Van tişta wexta we hîs kir, dengê xwe derxin, bêje ez di terîkê de me bigêjî îmdada min. Psikolog Cevdet Yılmaz diyar kir ku ew bu yerên dilsoj psikolojiya civak û malbatan jî xira dikin. Aynı tişt ew were serê me jî ya da aynı tişt ew were serê zarokê me jî wexta em biya fikir dikin ji xwe mejiyê me hinek tişta qebûl nake. Dibe ki ew însan e. Çawa wan însankî qetil dikin. Acep we çi kir jê? Acep wî zarokê çat serê wî. Ew qetil wexta çêbû zarok çi hîs kir? Civak ji bo qatilê zarokan cizayê îdamê dixwaze. Sönmez got, divê tevdîr bi tenê îdamê neyê girtin. Lazim e kesên nexweş ji aliyê pisporan lez û bezbên tedawî kirin. Em dibêjî bira îdam. Ama îdam tenê ew acaba çözüm e? Bi min na. Çima çözümlü ne? İdam erê caydırıcı ye. Yalnız vî işê dike, qetil dike sosyopat kişilik bozukluğu, rahatsızlığı sosyopat kişilik bozukluğu bu arayı.